دەستپێکا ڕووخاندنە کوردستانê 1514 çawa ku Mele Mehmûdê Bazidî jî behs dike, mîrektiya Bitlisê deriyê Kurdistanê bû. Kengê dewleta Osmanî yan jî Sefawî hez bikira êrişî Kurdistanê bikira, divê pêşî êrişî mîrektiya Bitlisê bikira. Di destpêka sedsala bîstemîn de piraniya nişteciyên wê Ermen û Kurd bûn. Di roja me de piraniya nişteciyên wê Kurd in. Lê têda qederekî Tirk û Ereb jî dijîn. Betlis di erdnîgariya Kurdistanê de ji wan bajaran bajarekê ku di nava xwe de hem Kurdên Kurmanc hem jî Kurdên Zaza dihewîne. Bitlis li ser rêyên di navbera Anatolya û Îranê de qonaxeke stratejîk bû. Di dîrokê de ev rewşa xwe ya taybetî her dem parastiye. Lewma li ser axa bajêr bi dehan dewlet ava bûne. Dewletên wekî Urartu, Med, Pers jî ji van dewletan yên herî navdar in. Berê Zaynê di sala 66 de herema Betlisê dikeve hukmê İmparatoriya Romayê. Piştî Zaynê herem di navbera Partiyan, Sasanî û Bizansiyan de çend caran dest diguherîne. Di sala 591 de Bizansê weke hemû deverên hewîrdora Gola Wanê Betlis jî bi awayekî teqes hildide bin desthilatariya xwe. Lê dîsa jî şerên Sasaniyan yên ji bo dagirkirina Betlisê yên bi Bizansiyan re berdewam dikin. Di sala 640 de li herêmê aktorekî din peyda dibe. Di sala 641 de serleşkerê bi navê İyas bîn Ganem ku dibin emrê Xelîfe Ömer de bû, herêma Betlisê ji Bizansiyan distîne. Piştî çend sed salan di sed sala dehemîn de Kurdên Mervanî yên ku girêdayê Abbasiyan bûn herêmê dikin bin kontrola xwe. Di sala 1038 de Tirkên Oğuzan ên bi navê Selçukî êrişî Betlisê dikin û bajêr talan dikin. Piştî vê salê leşkerên Selçukî roj bi roj di deverê de ji bo Mervaniyan dibin xeteriyekê mezin. Mervanî di navbera Bizansî û Selçukiyan de dimînin. Piştî şerê Milazgirê 1071 Kurdên Mervanî yên ku Bitlisî deret kirin desthilatariya Selçukiyan ya li herêmê dipejirînin. Piştî desthilatariya Selçukiyan di deverê de desthilatariya Begên Dilmaçiyan û Sokmeniyan dest pê dike. Alozî û şer di Bitlisê de qet kêm nabin. Di dema desthilatariya Melik Eşref de li bajarê Bitlisê piranî Ermenî, leçiyayan jî Kurdên Roşkî dijiyan. Piştî êrişên Xerzemşahan yên ku li deverên dora Gola Wanê pêk dihatin, desthilatariya Melik Eşref a li ser herêma Bitlisê serî de bêhêz dibe, paşê jî bidawî dibe. Di sala 1231 de Bitlis vê carê dikeve destê Moğolan. Salekî şûn de Selçukî êrişê Moğolan dikin û wan têk dibin. Bi vî şiklî rêveberiya Bitlisê dîsa dikeve destê Selçukiyan. Di van salên şerên dirêj de Bitlis ji aliyê van desthilatariyan ve tê talankirin. Di sed sala çardemîn de desthilatariya Selçukiyan ya li herêma Bitlisê ewre dibe. Arewşa siyasî di vê ewrê de li erdnîgariya Kurdistanê de aktorên nû derdixe holê. Kara Koyunî û Ak Koyunî ji van aktoran du hebin. Di nêzê dawiya sed sala çardemîn de Tîmurê Leng sefera xwe ya Hîndistanê diqedîne berê artêşa xwe dide aliyê Kurdistanê. Di sala 1387 de Bitlis ji aliyê Tîmur ve tê dagirkirin. Piştî mirina Mîr Melik Eşref, birayê wî yê bi navê Mecdeddîn, bi dor law û nebiyên wî yên bi navên İzzeddîn, Mîr Ebûbekîr, Mîr Şêx Şeref û Mîr Ziyaddîn hukm dikin. Di dema dagirkirina Tîmur de Mîrê Bitlisê Hecî Şeref e. Mîr Hecî Şeref ji Tîmur re dilsoziya xwe dide nîşandan, bi vî şiklî mêrtiya xwe ya Bitlisê didomîne. Ji bilî Bitlisê çend heremên derdorê jî bi alîkariya Tîmur ve dikevin bin desthilatariya mîrektiya Bitlisê.
Di sala 1421 de Hacı Şeref diçe ser Dilovaniya Xwedê. Dewsa wî kurê wî yê bi navê Mîr Şemseddîn digre. Di dewra Mîr Şemseddîn de Sultanê Karakoyîniyan yê Fîrar Kara Yusuf balîkariya Mîr Şemseddîn vedigere herema Erdişê. Ji ber vê yekê bi destê Mîr Şemseddîn Mîrê wan û colên wergê ê bi navê Mîr Melik İzzedîn jî derbasî Aliyê Kara Yusuf dibe, li hemberî Nebiyê Tîmûr ê bi navê Şahrûh disekine. Di salên 1405 de Kurdistan dibe qada şerên Türkmen û Moğolan. Di vê navberê de Mîr Şemseddîn ji vê derfetê îstîfade dike, êrişê Erdîşê dike û Erdîşê tevî mîrektiya Bitlisê dike. Piştî ku desthilatariya Tirkmenan li deverên dora Gola Wanê zeyf dibe yan jî li hin deveran bi temamî ji holê radibe, Mîr Şemseddîn li ser navê xwe Sîkelê dixe û xutbe dide xwendin. Di van deman de mîrektiya Bitlisê êdî dewletekî serbixwe. Erdîş di sala 1463 de dîsa dikeve destê Karakoyîniyan û Mîr Şemseddîn ji Alî İskender Mîrza ve tê kuştin. Sedema vê kuştinê ne zelal e ku ev yek di şerefname de jî derbas dibe. Li ser kuştina Mîr Şemseddîn kurê wî bi navê Şeref sisê dibe Mîrê Bitlisê. Lê tê gotin ku ew mirovekî meczûb bû ku zêde emr nekir. Li pê wî lawikekî wî bi navê Şemseddîn Düddü dimîne. Lê Şemseddîn ji ber ku hê zarok bû, nikaribû karê mîrektiyê pêk baniya. Dewsa wî dayika wî ya bi navê Şahim Xatûn reveberiya mîrektiyê dikir. Demekî şûn de Şahim Xatûn bi mirovekî bi navê Ehmed Nesreddîn re dizewce. Bi vî şeklî yekem car rêveberiya mîrektiyê dikeve destê mirovekî ku ne ji nijada şerefxaniyan e. Ev yek pir zora Konfederasyona Eşîrên Roşkiyan diçe. Ji ber vî yekê di nava mîrektiyê de bêtifaqî çêdibe. Ev hal wisa çend salan berdewam dike. Dema Mîr Şemseddîn mezin dibe, balîkariya Roşkiyan êrişê Bitlisê dike. Dayika xwe dikuje. Lê Ehmed Nesreddîn ji Bitlisê direve, diçe xwe davêje kêleka Mîr Evdalê Mîrê Botan. Li ser lehevkirineke pêhevguhertî, Mîrê Botanê Ehmed Nesreddîn teslîmê Mîr Şemseddîn dike. Dawiya desthilatariya Mîr Şemseddîn de li Bitlisê nexweşiya webay belav dibe. Ji ber vê nexweşî zarokên Mîr Şemseddîn jî di nav de bi hezara mirov dimirin. Pêwî tenê lay wê bi navê İbrahîm dimîne. Bi dor Mîr İbrahîm yek, Mîr Hecî Mihemed, Mîr İbrahîm Düddü dibin mîrê mîrektiya Bitlisê. Di vê dewrê de Xelat, Mûş û deverên derdora Mûşê jî dibin desthilatariya mîrektiya Bitlisê de ne. Akoyînî di nava pirsgirêkên şerê navxweyî de ne. Osmanî jî bi dagirkirina Anadoliyê û Balkanan ve mijûl e. Ji ber vê yekê li Kurdistanê aramî heye. Lê ev aramî zêde berdewam nake. Akoyînî pêşî êrişê ser Bitlisê dikin. Gela Bitlisê 3 salan dorpêş dikin. Eyîdiya Mîr İbrahîm û leşkerên wî heta ji aliyê şaîrê dijminê wî ve jî tê gotin. Di vê navberê de nexweşiya webay dîsa li Bitlisê peyda dibe û her du aliyan jî qir dike. Tê gotin ji vê nexweşiyê di gela Bitlisê de bi tevî Mîr İbrahîm heft kes tenê xilas dibin. Bi vî şeklî gela Bitlisê dikeve destê Akkoyîniyan. Bi tevahiya malbata Mîr İbrahîm ve 12 malbatên sereke yên Roşkiyan ji Bitlisê derdixin dişînin Azerbaycanê. Di vê ewrê de axayekî bi navê Mihemed Axayê Kelhokî ew derdikeve holê, hewldanên wî yên ji bo berdewamiya desthilatariya malbata Mîrên Bitlisê bê hempa ye. Bi hewldanên Mihemed Axayê Kelhokî, Mîr Şemseddîn Sisê, ê ku ji destê Akkoyîniyan sax filitî bû çûbû di nava eşîrên Botan de bicihî bibû, vedigere Bitlisê. Li deşta bêgiriyê bi Akkoyîniyan re şer dike û li wê derê jiyana xwe ji dest dide. Mihemed Axayê Kelhokî vê carê berê xwe dide Azerbaycanê. Pêşiya Mîr Şemseddîn, Kelhokî çûbû Azerbaycanê ku ji nijadên şerefxaniyan û ziyadîniyan
لاوین میر ابراهیم یکی بینه بیتلسه وی بکه میری بیتلسه. دو لاوین وی ابناوه حسن و حسین آنی بو حتی جوله مرگی تسلیم ناستوریان کربو. لی میر از دین میر جوله مرگی ایرش کربو سر آستوریان اف هر دو براجی کشته بون. چقدر شرف خان سدما و کشتنی وکی سرهلدان ناستوریان یا لهمبری میر از دین بده نشاندان جه لگوری فکر من سدما و کشتنی نخوازیا هبونا میره کی کرد ایدن الوی هرمه. جنجتا میر ابراهیم تنه لآذربایجان لوکی وی مابو. ناوی ویجی محمد میر شاه محمد بو. کلهوکی ویتینه بیتلیسه با علیکاریا روشکیان دیکه میره بیتلیسه. ددما میر شرف چارده صفاوی استلای خواه یلا روجلات عثمانی جی استلای خواه ین روجاوات قدینن. ایدی اف هر دو هزین جیهانی ین به باوریه دو شیروین جدا ین همان اوله شیعی و سنی و جبو آرمانجا یک هزبون آل سروی جیهانی شارین دمدریج بکن. قادوان شارین دمدریج جی کردستانه. ده سال 1507 ده دولت صفویان بری خواده ده کردستانه و همه بیجه تباهی کردستان داگردکه. میر شرف ده دورپیشکرنا چند قلعیان ده آلی شاه اسماعیل دیکه. لگور هند چافکانیان شاه اسماعیل جمالباتکی کرد بو. شاه اسماعیل بالیکاریا میر شرف و میرین کرد اندن ده هرما کردستان ده هبونا ترکمنین آکوینی جهولی رادکه. ایدی ده نابرا صفاویان، شیعیا و عثمانی سنی ده میرکتین کردان هنه. اف یک جبو میرکتین کرد درفتکی گرینگه. جبرکو هر دوالی جی مجبورن به میرکتیان را تکیلیان داینن. آرمانجا شاه اسماعیلیا سرکه اوه دناوا کردان ده مذهب شیعیتی بلاو بکه. لی او آرمانج بسر ناکوه. شاه اسماعیل جالیه کی وجی دترسه کو کرد درباسی آلی عثمانیان ببن. شاه اسماعیل ده سال 1508 ده لقصر خویه لتبریسی ده زیافته کی ده علی بیگ ساسونی و میرشاه محمد شیروینتی ده تمام میرین کرد کو دناوان ده میر شرف جی هبو دل دگره. به وی شکلی تمام کردستان دخبن دستی خواه. او یک جبو کردستان دسپیکا رو خاندنه بو. کو جور شونده ایدی میرین کرد مجبورن بوان هر دو هزین امپراتوری را تفاقان چه بکن. و جه سرخابون خواه تاویزان بدن. دی ساجی میر ابراهیم کره آپ میر شرف لهمبر صافویان 2 سالان شهر دکن. و پیشتی 2 سالان شونده به زوره که لابد لیسید که و دست صافویان. دمکی شونده جالی روجلات و هزین özbekan پیدا دبن. و ایریش دبن سر صفاویان. جخوا اف چند سال بو لکردستان لهمبری صافویان برخودانین عشیرتان هبو. گوان ده سلاتاریا والین صفاویان یا لهرم کردستان قبول ندکرن. جوان عشیرتان یک جی روشکی بون. شاه اسماعیل به چاره دبینه. و میرین کردان برد ده. خلیل ناده. دوی نابری ده دیسا محمد آقای کلوکی که دوره باوی کی شرف جدسی صافویان خلاص ده. میر شرف و شیخ امیر بلباسی ایرشت بن سر بدلسه. لب سرنان قره یزید و کوره ویه بناوی علی آقا دوی ایرش اکل ده جالی صافویان و تین کشتن. لسر و تکچوینه میرین کردان لحب ده جوینه و جوان لهمبر صافویان پشکریت خوازه. میرین کو پشکریا صافویان دکرن و دیگرن آلی میر شرف. جدما کارا کوینی و آکوینیان حتی ویدمه یکم جار بو کو میرین کردان لهمبر دشمن خواه یک بونه که وها قوی پیکانه بون. پشتی یک بونه میر شرف چندین جاران ایرش بر سر صافویان. لی صافوی پر قوی بون. جه هندستان حتی کردستان اردنگاریه که پر فره دبندستی وانده بو. هر وها به میلیون لشکری وانجی هبون. دما کو میر شرف تگیهش کو قوت کردان ناچه صافویان مجبور ماج دولت عثمانی آلیکاریه بخوازه.
İdris Bitlisi ekej la Amedê ji Tirkmenên Karakoyunlê re wezîrtî kiribû, piştî rûxandina dewleta Akoyunî berê xwe da bû Stenbolê. û ew çend sal bû di qesra Padîşahê Osmanî ya Yavuz Sultan Selîm de wezîrtî dikir. Nameya Mirşeref gihîşte İdrisî Bitlisi wî padîşah qanî kir ku ew bi artêşekî mezin biçin Kurdistanê li hember dewleta Safevî şer bikin. Bêguman ev yek ji bo Osmaniya jî derfetekî zêrîn bû. Ji ber ku ev çend sal bû li Rojhilat her dem hew didan hêza Safeviyan bişkînin. Lê mîrektiyên Kurd bi tu şiklî alîkariya Osmaniyan nedikirin. Di sala 1514 de artêşa Osmaniyan û ya Safeviyan li deşta Çaldiranê rastî hev hatin. Nîvê artêşa Osmaniyan ji leşkerên mîrên Kurd pêk hatibû. Di Qadaşer de Mirşeref, Mîrê Hîzanê Mîr Dawûd, Mîrê Palovê Cemşîd Bek, Mîrê Eskîfê Melik Xelîl, Mîrê Botanê Bekir Bek, Mîrê Sasonê Mihemed Bek, Mîrê Egîlê Qasım Bek, Mîrê Zirkanê Mihemed Bek, Mîrê Cizrê Mîrşah Elî û lawên Mîr Sarîm ên bi navê Silêman Nasir û Qasım Bek li keleka Yavuz Selîm û İdrisî Bitlîsê sekinî bûn. İdrisî Bitlîsî çawa ku behs dike di vî şerê de rola leşkerên Kurd bi taybetî jî rola leşkerên Mirşeref pir girîng bû. Bitlîsî dibêje lehengiya leşkerên mîrên Kurd nebiya artêşa Osmaniyan wê têk biçiya. Di nava refên artêşa Safeviyan de fîlên bi zirx hebûn. Ku ev fîl weke lehiyê çi derkete pêşiya wan ew pêpez dikirin dipelixandin derbas dibûn. Dema Yeniçeriyên Osmanî van fîlan dibînin, ew dikevin nava tirsekê Kûr. Lê sîwarên mîrên Kurd li du milan ve derbasî pişiyekî nê fîlan dibûn, bi kewkanî û rimên dirêj wan li Qadaşer tasfiye dikin. Paşê jî peyeyên Osmaniyan dajon ser artêşa Sefevî. Di daviya şer de artêşa Osmaniyan ya ku piraniya wê Kurd bûn, artêşa Safeviyan têk dibe. Li ser vê têkbirinê Mirşeref berê xwe dide kela Bitlîsê. Bi alîkariya mîrên Kurd yên din kelê ji Safeviyan distîne. Di sala 1514 de êdî mîrên Kurdan bi Osmaniyan ve têkil darin. Piranî eşîrên Kurd jî êdî li van deveran bicihî dibin. Heman salê Osmanî piraniya rojhilata nevîn dixebin desthilatariya xwe. Bi vîya we meqama xelîfetiyê ji Memlûkan distînin. Xelîfetî êdî derbasî Osmaniyan dibe. Yavuz Sultan Selîm dibe xelîfeyê İslamê. Êdî ola İslam baweyekî fermî maniye. Wezîr Ulamayê ku waliyê Waneyê Safeviyan bû, piştî şerê Çaldiranê derbasî Aliyê Osmaniyan dibe. Pey derpê jî tevî karên mîrektiya Bitlîsê dibe. Mirşeref van destkariyên ulama qebûl nake. Li ser vê yekê di navbera wan de şer diqewime. Dema ku Osmanî jî aliyê ulama dikin, Mirşeref neçar dimîne carekî din derbasî Aliyê Şah Tahmaspê şahê Sefeviyan bibe. Şah Tahmasp rêveberiya gelek deveran dide Mirşeref. Li ser navê wî jî unvana xan zêde dike. Piştî derbasbûna li Aliyê Safeviyan ya Mirşeref xan, di navbera ulema û Mirşeref xan din. Hevalno çawan dibînin deng jî dîmen jî temamî çû. Tiştekî pir mühim e. Zêvarê biweşînim. Zêvarê beşa vîdyoya de ji nova çêkim. Baş e? Hatirê we silav dem baş.